Tobias Huch, nivîskar û rojnamavandekî Alman e, şarezayê karûbarê rojhilata navîn û siyaseta ewlekariyê ye. Ew wek yek ji wan kesayetiyên cîhanî tê dîtin ku ne tenê bi pênûsa xwe lêbelê bi kiryaran jî bûye dengê gelên bindest yên li navçeyê. Dema ku rêxistina Daeş êrişî navçeyên Kurdiyên Herêma Kurdistanê kir, Huch rêxistina belavkirina alîkariyan Liber Aid da mezrand. Wî jiyana xwe xista metirsiyê de û alîkariyên mirovahiyên pêwîst jî gihandin penaberan li Iraq û Sûriye. Huch roleke berçav de belgekirina tawanên şer û wêrankariyên bajarê Nisêbînê de lîstiye. Kobreya rûpelên xwe yên taybet dengvedaneke mezin ya cîhanî peyda kiriye. Ji ber karên xwe yên mirovahî Huch gelek xelatên rûmetê wergirtiye. Di nav de jî xelata mirovahiyê ji aliyê nivîsingeha karûbarê êzdiyan ve ji ber rizgarkirina bi hezaran Kurdên êzdî di navbera salên 2014 û 2017 de. Herûha ji ber karên wî yên xwebexşî avakirina Lîbîrya de. Doktoraya rûmetê jê re hatiye bexşîn. Huch ji bilî karên xwe yên mirovahî û rojnamavaniyê du pirtûk nivîsandine. Yek ji wan li ser Kurdistanê ye. Kurdistan çawa neteweyeke bindest e seqamgiriyê ji bo rojhilata navîn vedgerîne. Pirtûka Kurdistan ya Tobias Huch ji dema weşandina xwe ve hetenha weke pirtûka dîrokî û siyasî ya herîzê de tê firotin maye. Ev berhem niha weke çavkaniyeke serekî û standard ji bo têgihiştina doza Kurd û rewşa Kurdistanê tê naskirin. Xalên herî giringê pirtûkê û nerîna hin pisporan li ser wê ez ji we re behs bikim. Weke çavkaniyeke zanistî hatiye dîtin, Alî Artan Toprak ku serokê civata Kurdî li Almanyayê ye dibêje ev pirtûk ji bo her kesê ku bixwaze ji rewşa rojhilata navîn fêm bike berhemekî giring e. Huch bêguman yek ji baştirîn şarezayên doza Kurdistanê ye. Wekî din jî weke dengê bêdengan hatiye binavkirin. Kovara pogrom ameje bo yekê daye ku nivîskar kariye bi şêwazeke balkêş bibe dengê kêmîneyekê ku bi sedên salan tê çewsandin. Herûha weke pêwîstiyeke siyasî jî hatiye binavkirin. Kovara Almanî Tekîs Einblick tekez dike ku divê şêwermendê Almanya, wezîrê derve, şêwermendên wan û hemû stratejîstên siyasî û rojnamavan vê pirtûkê bixwînin ji ber ku tê de ravekirineke hûr û pêbawer ya pirsgirêkan heye. Ev pirtûk ne tenê ji bo şarezayan lê ji bo xwendevanên asayî jî weke baştirîn dergeh tê dîtin ji bo naskirina Kurdistanê û rola giring ya ku Kurd di parastina aramiya navçeyê de dilîzin. Îca Tobias Huch mêvanê Kurdistanê ye û mêvanê Rûdawê ye. Li vê derê li stûdyo li gel min e ez hefeyvînekê li gel encam didim. Tu gelekî bi xêr hatî Birêz Huch. Roj baş. Roj baş. Tu Kurdî jî diaxivî, tu fêr bûyî? Ez ê hewl bidim. Bi siberojeke nêzik de ez ê hewl bidim. Lê pirsgirêk ew e ku li Almanyayê piraniya Kurdan bi kurmancî diaxivin. Soranî axêv jî hene. Divê ez yekê ji wan hilbijêrim. Dibe ku di demeke nêzik de dest bi kurmancî bikim. Yani heta çi qasî tu fêr bûyî? Ez dikarim bêjim Roj baş. Baş baş. Gelek spas. bawerim ev peyvên herî giring in. Îca ne tenê hevalên te li Almanya zêdetir bi kurmancî diaxivin, ez bi xwe jî ji Rojavayê Kurdistanê me ku hevpeyvînê bi te re dikim, ez bi xwe jî bi kurmancî diaxivim. Tu ji min fêm dikî niha? Nebûye awayî, tenê hinek peyvan, divê rahênanê bikim. Baş. Dest xweş. Bila em ji vê pirtûka te dest pê bikin. Pirtûka te Kurdistan bergawî bo min bi rastî jî cihê balkêşiyê bû. Çima te ev nexşe li ser daniye, nexşeya Kurdistanê? Erê, ev nexşeya rastaqîn a Kurdistanê ye. Sedema ku min ev hilbijart ew e ku çar parçe hene: Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojava. Weke ku Qazî Muhemed dibêje, du dibe yek. Her ev jî bû sedem ku min nexşeya rastaqîna Kurdistanê nîşanda. Hin kes bi vê yekê nekêfxweş bûn. Lê ez guh nadim wan. Kîneyên ku hez nekirin jê û rexnel te girtin li ser vê nexşeyê? Herî zêde rik û kîn ji aliyê netewperestên Tirk ên wekî gurên bûz û kesên kawik.
این به وی رنگی بو. بنێرینا من ئەو تجاران لە دبستانê fêrî dîroka Kurdistanê û dîroka Rojhilata Navîn nebûne. Eger biçûna dibistanê, dibe ku bizanîbûna ku ew li ser axa Kurdan dijîn. چەند جاران te seredana Kurdistanê kiriye. Vê carê armanc ji seredana te çi ye? Çend caran? 20 an 30 caran. Ez nizanim. Ji sala 2014 ve gelek caran hatime. Ez li Rojava jî bûm û ez hêvîdarim ku di çend rojên bê de dîsa vegerim wir. Lêçûna Bakur û Rojhilat li ser min qedexe ye. Li Tirkiyê geşt li min hatiye qedexekirin û rejîma Tehranê jî qet ji min hez nake. Baş. Te got çend rojên bê seredana Rojavayê Kurdistanê dikî? Erê, me bi rêya rêxistina xwe li gel hevalên xwe yên Kurd kampanyayeka komkirina alîkariyê rêxist. Mînak, Swarecaf, ku li vir li Kurdistanê hevalekî minî pir nêzik û destê min ê rastê ye. Her wiha neviyê Qazî Mihemed e. Kawa Elî jî di tîma me de ye. Bi raya min em nêzîkî neh heta 10 bar hilgir alîkarî dibin. Di çend rojên borî de me 4000 kartonên xwarinê, paçikên zarokan û her wiha gogên pê kirîn. Neşaş bim 1000 gog ji bo zarokan. Ya herî girîng jî me şîrê zarokan ji bo zarokên 1 û 2 salî peyda kiriye. Ez hêvîdarim ku em karibin di demeke nêzik de bigihînin Rojava. دەست خۆش بۆەوە بۆ کارێوە ژی مادام تە بەحسا ڕۆژە ڕۆژاوای کوردستانê kir dixwazim vê ji te bipirsim rêkeftinek herî dawî hatekirin di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de. Weke rojnamevan û nivîskarekî Alman ku hertim piştgiriya doza Kurdî tu dikî, tu vê rêkeftinê çawa dibînî? Ev lihevkirineke dijwar e. Ji ber ku baweriya min bi Şamê nîne. Tiştê herî girîng helwesta civaka navneteweyiya Rojava ye. Xasma, Fransa, Brîtanya û Amerîka. Di çend hefteyên borî de me dît ku ez jê re dibêjim xiyaneta Amerîkayê. Ez hêvîdarim ku Serok Trump gotinên xwe yên derbarê Kurdan de bîna bîra xwe. Pêwîst e piştgiriyê bide gelê Kurd û Rojava û bi taybetî jî Hesedê da ku herêmeke mîna başûr ava bikin. Aha, baş te behsa helwesta welatên Ewropî kir yanî hem Almanya ku tu bixwe hem welatiya Almanî hem welatên dinyê Yekîtiya Ewropayê tu helwesta wan li hemberî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ku bi salê dûr û dirêj şerê Daişê kirine çawa dibînî? Di asta pêwîst de bû yan berjewendiyê wan zaltir bû? Ev jî dijwar e. Di heyama zêdetirî 11 salên borî de Kurd di şerê li dijî terorê de bi taybetî li dijî Daişê hevparê herî xurt bûne. Niha jî ez ti helwestekê ji Yekîtiya Ewropayê nabînim. Ez dibînim ku peyman û lihevkirinên wan bi Şamê re hene. Ew dixwazin zêdetirî 620,000 euroyî bidin grûpeke ku me par weke grûpeke terorîst bi nav dikir. Ew jî heteşê ye. Ku di demboriyê de beşek ji Qaîdê bû. Zehmet e ku ez bi peyvên nerim behs bikim. Ji ber ku ez bi rastî jê hêrsim. Ez hêvîdarim ku Yekîtiya Ewropayê dîroka xwe û nirxê azadiyê û demokrasiyê bîna bîra xwe. Da ku piştgiriyê bide gelê Kurd. Rewş pir xirab e.
11 سالên borî de min hêvî dikir ku civaka Rojava fêrî dersan bibûya û bidîta ku gelê Kurd hevparên baş û cidî ne. Lê di çend salên borî de me dît çi li Kerkûkê qewimî. Me dît ku referandum hate kirin û civaka Rojava li dijî wê bû. Paşê wan bi Brîtaniyan û hikûmeta navendiya Bexdayê re li hevkirin kirin. Ev cara yekem bû ku wan Kurd firotin. Tenê ji ber ku petrol dixwestin. باش te çend caran seredana Rojavayê Kurdistanê jî kiriye dizanim tu çûyî Kobanê? Na, cara dawî ku min dixwest biçim Kobanê berî sala 2015 bû. Ji bo min pir me tirsîdar bû, ji ber ku Daişê navê min xistibû lîsteya kuştinê. Ez bi komek rojnamevanan re bûm û wan got dibe ku pir me tirsîdar be. Neçe. Niha jî nabe. Min pirsî lê wan got tenê rê bi pêdiviyên bijîşkî tê dayîn nexwarin. Hûn ê hewl bidin alîkariyan bigihînin Kobanê? Ez hewl didim. Ez bi berpirsên Qamişloyê re daxivim û dipirsim ka em çi qas dikarin alîkariyê bibin Kobanê ji ber ku rewşa wê ya herî xirab e. Tu dizanî ku zêdetirî 6 zarokan ji sermayê qerisîne û mirine. Lê cîhan li wan nanêre û vê yekê nabîne. Kobanê dorpêçkirî ye û terorîstan dora wê girtiye. Pêwîst e bajar were vekirin, da ku xwarin û pêdivî jêre werin birin, heta ku rewş baştir bibe. باشه دوێ پرتوکە خۆ de te behsa şerê pêşmerge û şervanan kiriye li dijî Daişê. Niha ev bûyerên ku li Sûriye qewimîne çi qas metirsiya ji nû ve derketina Daişê û grûpên cîhadî û tundrew çê dike? Mebesta te ew e ku bi raya min Daeş dê dîsa peyda bibe? Erê, ew pirsgirêkeke mezin e. Pirsgirêk ew e ku Daeş ti caran ji holê ra nebûye. Ew tenê hêza leşkerî ya Daişê bû ku têk çû. Lê îdeolojiya Daişê hîn jî maye. Li hin herêmên Iraqê û gelek deverên Sûriyê tu wê dibînî. Niha jî kampa holê vekiriye. Amerîkayê gelek terorîstên Daişê anîn Iraqê. Lê bi sedan an bi hezaran ji wan vêga azadin. Ew çalakin û dibe ku dîsa geş bibin. Ji ber ku tenê Kurd şerê wan dikin. Ji bo vê jî şervanên Kurd û pêşmerge û YPG hewcedarî piştgiriyê ne ku ez wê nabînim. Li gorî min ev biryareke xirab e ji bo civaka Rojava ji ber ku gelek ji van terorîstên Daişê xwedî nasnameyên Ewropî ne. Almanya, Belçîka û Hollanda. Ew vedigerin ne ji bo ku malbatên xwe bibînin û jiyaneke xweş bijîn. Na, ew vedigerin da ku me bikujin. Bi dîtina min di havîn an payîza bê de Ewropa dê di nav xwînê de bimîne. Her divê pirtûkê de tu behsa wê dikî ku Kurdistan dibe yani faktora aramî û seqamgiriyê bo navçeyê. Lê navçe ber bi şer ve diçe yani gefên Amerîka li ser Îranê, gefê Îranê li ser bingehên Amerîka û İsraîlê wê demê rewşa herêma Kurdistanê dê çawa be. Eger şer li dijî rejîma meleyan li Îranê dest pê bike, divê ev yek zelal be ku em hewcedarî guhertina rejîmê û hikûmeteke nû li Îranê ne. Heta ku her tişt ji vê rejîma Tehranê baştir be. Tu dibînî ku hemû grûpên Rojhilata Navîn ên wekî Hezbollah, Hamas û Heşda Şeعبî ji aliyê Îranê ve tên piştgirî kirin. Tewra li Yemen û Sudanê jî. Eger ev rejîm bi dawî bibe,
Ez hêvîdarim ku aştiyeke zêdetir derkeve holê bo Rojhilata Navîn û bi taybet dê bibe derfetek ji bo Herêma Kurdistanê da ku projeya serxwebûnê dest pê bike. باش دداوی ده بکرتی وکن نویسکارێکی کۆگرنگیە ده دۆزا کورد پەیاما تەش بۆ سیاسەتمەدارên کوردستانê çi ye؟ Peyama min ji bo siyasetmedarên Kurd bihêz bin. Neşaş bim dibêjin serbilind bin. Divê hûn bi dîroka xwe bawer bin. Di dîroka Almanyayê de fermandarekî me yê leşkerî hebû. Digot, eger Kurd bibin yek, kes nikare şerê wan bike. Bi baweriya min, peyama herî girîng ji bo hemû serkirdeyên Kurd ew e ku bibin yek. gelekî spasiya te dikim kevxweş bûm ku tu li stûdyo li vê derê mêvanê min bûyî Tobias Hûx. Tu gelekî bi xêr hatî. Spas. Spas.